Bakur bandora ve ne tane Bakur? Referandumu leher çar parçaya Kurdistan'e u leher çar aliye dinye giyaneki neteveyi kurtkür u ve mijarede em yek giyan bun. Eviya esasen deskeftiya heri mezine. Kul her çar parçaya Kurdistan'e u her çar aliye dinye Kurd vek hevdu his bikin. Hisek milli hevpar dinava Kurda de belav bibin. Düdü referanduma serxwebûnê bi min bandorek gelek erênî li siyaseta serxwebûn xwaz kir. Yani îro jî li hundir siyaseta Kurd de tarza siyasetê ne serxwebûn xwazî ye. Herkes dibêje divê hundir sînorê dewleta de em li çareseriyê bigerin. Referanduma serxwebûnê ev aliyê cudaxwaz, aliyê serxwebûn xwaz xurt kir. û bê bandora tu partiyan di hundir milletê me de giyanek millî û hevpar ava bû. Yani dikanim bêjim di van 10 salê çûyî de du bûyên hene ku giyanekî millî di nava Kurda de xurt kirine. Yek jê derbasbûna pêşmergeyan bo Kobanî ye, li her çar aliyê dinyê û her çar parçeyê Kurdistanê giyanekî millî derxist holê û xurt kir. Ya du diya jî referanduma serxwebûnê yê rê li heman encamê vekir.